روژێکی شەیتان li kerê xwe swar bû, barê xwe danî ser pişta wî, tevlî 4 hebkerê din ku bar danî bû ser pişta wan, hêdî birê ket û çû her sûkê. Mirovek rastî wî hat û gazî kir. Got xalê şeytan, te xêr e tê bi kur ve herî gelo. Şeytan got xwarzê, ez ê herim sûkê, hinek malê firotinê hene, ez ê bidim xweyiyê wan û bizivrim. Zilam got ev çi barin, tu çi difroşî? Şeytan got ev barê li ser pişta vî kerê pêşî neheqî ye, ez neheqiyê difroşim. Zilam got tê neheqiyê bifroşî kî? Got ez ê neheqiyê bifroşim mîr û padîşaha. û got ev barê ser pişta vî kerê dudiya jî quretî ye. Zilam got tê vê quretiyê bifroşî kî? Şeytan got ez ê vê quretiyê bifroşim hikûmdara. û got ha ev barê ser pişta vî kerê sisiya hesûdî ye. Zilam got tê hesûdiyê bifroşî kî? Şeytan got ez ê vê hesûdiyê jî bifroşim alima. û got ha ev barê ser pişta vî kerê çara jî bêbextî ye. Zilam got tê wê bifroşî kî? Şeytan got ez ê vê bêbextiyê bifroşim têcira. û got ha ev barê ser pişta vî kerê ku dibin min de jî fen û fetlin. Zilam got tê wan fen û fetla bifroşî kî? Şeytan got müşteriyê wan jî jinê xerab in. Zilam ji şeytana got tiştekî firotinê destê te da maye em jî bikiriniyan na. Şeytan got halê hazir tiştek destê min da nemaye, min te firotine. û müşteriyê wan tişta roj bi roj hingî zêde dibin, ez nikarim tenê mal bigihînim wan. Tu bixwazî were tu jî be şerîkê min. Gelî birana, em dikarin bêjin îro di piyasê de ew ê ku îş û karî wî baş e û tim û daîm müşteriyê wî hene, şeytan bi tenê ye. Millet xweş dikire û ew jî xweş difroşe. Ji ber ku malê wî erzan e, müşteriyê wî jî pirin. Digel vî qasî şeytan esnaf e, dizanî wê malê xwe firoşî kî. Müşteriyê xwe jî baş nas dike. Tawsiya min li wan têcirê sextekar jî ev e, eger hûn bixwazin di îşê xwe de kar bikin û müşteriyê we jî zêde bibin, malê xwe hinekî erzan firoşin.